Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê di saet 6:30 êvarê de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvana me ya îro keça bajarê Efrînê Emîna Elîko ye. Wê ji Amerîkayê mêvana me be. Dema te xweş be birêz Emîna. Dema te xweş be xwişka Delal, eva we giya xweş be. Roj baş ji we giya re. Spas. Di serî de em nasnama Emîna Elîko nas bikin di vê parçeya vîdeoyê de guhdar temaşe bikin. Navê min Emîne ye, ez ji Efrînê me, ji binya gundî Xennêrê. Ez mîna vê xelkê me giya li Sûriyê li Helebê bîbî malê min li Şêx Meqsûd îşê me rind bû, karê me hebû, ez terzî bîm. Min terzî terziliqê dikir îşê mal, îşê bûka, îşê her tiştek îşê mal gerek bû min dikir. Lê lê doğa êrîş hatî Sûriyê, êrîşa tevsile hat Şêx Mesûd zilamê min şaziyak xwar di çavê wî de, çavê wî kûr bî. Piştî wê em reviyan em çûn Tirkiyê. Em 5 sala li Tirkiyê man, Tirkiyê jî pir zor û zehmet bî û Amerîka em qebûl kirin û piştî sê sal nîva îşê me temam bû em hatin Amerîka. Va marketê ez tê de bûm hew jî pir gelek mezin bû, marûf bû. Îşekî pir zor bî, pir çetin bî. Yanî silef bi min re gotin ez kê bes tawla telmîz kim, pa bikim û virna pa bikim. Paşê jî min se kir. So heta ku wekî bin elîvê firsa me ino demek me dî ji min re warê û ez îşê xwe mezin bikim înşallah. Tu bi xêr hatiye mamoste Emîne. Em ê di vê parçeya vîdeo nasnama te me nas kir. Lê em dixwazin em li ser jiyana we li welat biaxivin, karê we, xebatên we çi bûn? Dema tu li welat bû. Belê. Elo. Belê birêz Emîne dengê te xweş tê. Tamam dûrin ev ma. Min nebîst qusûrê aske min nebîst. Em dixwazin li ser jiyana we dema tu li welat bû biaxivin. Karê te, xebatê te çi bûn? Li vir li Amerîka? Li welat, dema tu li Helebê bû. De a dema dema em li Helebê bûn wellahî îşê me yanî gelek baş bû rind bû yanî ez bi ça zarwêt xwe zarwêt min li mektebê xwe bûn zilamê min ser xwe bû î rehet bû î rind bû çû îşê xwe dihat lê îşte piştî va êrişa hat me îşte me jî Kezeba me jî şewitî û zilamê min çavê xwe yê çepê kor bî pê pê hesis bû îşte yanî dem û dewranê me î pir çetin bû û qulibî û rê pîşê me nema yanî em kes bi kêfî xwe ji welatê xwe derneketin wellahî îşte rê pîşê me nema so em re îşte em reviyan em hatin Tirkiye. Belê, lê karê te çi bû? Te çi kar dikir li Helebê? Belê. Karê min karê min ez terzî bûm xwişka min ez min dirûn dikir min dirûnê cihazê bîko dikir min tiştî malê didirû perde bûn spinc bûn balgi bûn qultuq bûn yanî her tişti gerekî îşî mal ba min dikir makinet me hebîn keçik ber me hebîn bi min re yardim dikirin îşê min rind bû heva karê min bû wellahî dew pênc sala min va kara min li Helebê li Şêx Mesûd min kir. Belê gelekî baş. Ji ber sedemên qeyrana Sûrî tu welat koçber bûyî, te berê xwe da Tirkiyê. Em li ser vê qonaxê biaxivin. Dema tu li Tirkî bû. Dema em li Tirkiyê bûn wellahî îşte dîsa zor û zehmet bû ji me re. Pir zehmet bû, pir zor bû çimkî min qeçikê xwe min nikanî bişandana mektebê. 5 sala mekteb nedîn. Zarowê min 5 sala xwendin nizanî nedîn. Çetin bû, pir min çetin bû. Zilamê min wê çavî fiqarî çî sal nîvikê şixul îş kir. Paşê îşte got nameşê temam bike çimkî çavê wî din jî zirar dibire. Belê. Feqîrî rûnişt nikanî îş bikira. Min û zarowê xwe me îş dikir. Em diçûn dîsa me îşî dîsa gumleka û îşî kinca li werşa Tirkiyê me dikirin îşî 3 salan. Te karê terzî dikir li Tirkiyê dîsa? Te berdewam kir? Erê dîsa karê terzî dîsa min dikir lê ne îşê mala bû îşê gumleka bû kurtikek mêra bûn jina bûn îşte hana. Belê. Piştî Tirkiyê hûn gihiştin Amerîkayê, gelo çima we ev welat hilbijart bijart? Eywa. Belê birêz Emîna hûn gihiştin Amerîkayê ji ber çi we ev welat bijart? İşte ez bi te re dibêjim wellahî min te re got yanî em wellahî kes bi xatirê xwe û bi kêfê xwe em ji welatê xwe dernekevin. Yanî piştî çavê zilamê min wergî bû dîsa em li Helebê man em Belê. Nehema dîsa kulfetê min îş dikir. Em şandin gund û bi xwe jî li Helebê îş dikir. Diçî sûka Xerbî bi apê wî re bi apê xwe re xudra difirot û dîsa em li Helebê man. Lê paşê paşînê li dawiyekî Azarê gidava ketine Şêmasor li vir rê nema em li vir reviyan. Yanî rê nema ata çar zarok û bi miva yanî rê nema meriyê xwe da ber Tirkiyê û ji wir jî em derketin hatin Amerîka. Yanî meseke Tirkiyê jî ne tu hel e ji me re yanî bazarûna emrê xwe derin musteqbelê xwe hindayîne li Tirkiyê. Nikarin Belê belê birêz Emîna lê ez dixwazim bizanibim sedemên ku te Amerîkayê hilbijart nav hemû welatan. Çima te Amerîka ixtiyar kir? Piştî ez hat Wellahî ne min ixtiyar kir xwişka min em li Tirkiyê gavanî wereqet me tuxtor şandî UN munezemê UN piştî wê mehakê telefona me kirin gotin ina hûn gerek em ji Enqerê bi we re deyn dikin em hûn dixwazin derên derve bes lê me re negotin ku derê û paşê piştî wê bi 6 meha me zanî Amerîkayê Amerîka wana em ixtiyar kirin me ixtiyar nekir wellahî yanî va mesela ne bi destê me bî me piştî 6 meha em çîn muqabelê toliyê me kir konsuliyê li Amerîkayê ye me zanî ino Amerîka em ixtiyar kirine me nizanî va mesela wê bigire. Belê. Çaxa hûn gihiştin çi fikr û raman li rex we hebû hûn derbasî civaka Amerîkî bibin? Çi di bala te de hebû dema tu gihişt Amerîkayê? Em giştin vir Amerîka wellahî yanî ê dûgre yanî ne wekî me gotiye ne wekî di fikrê me de bû yanî min digot yanî î derê Ewropa em dibîsin ina î rehesiz e î rehet e î vehesiye î tu îşî nake î bes derê mektebê ji xwe re î hikûmetî bi wan re yardim dike î kiriyê wan diden î maaşê didin wan. Belê. So min got zar wergiye yanî min digot se wergiye yanî mêrî min ê nexweş e yanî giya got ê jê re maaş derê ê çavê wî îlac kin ê min nizanî hana ye em giştin vir me se kir mesele ne hana ye kok ne hana ye yanî kulfetî min me şand xestê çû sê cara çavê xwe se kir maalesef gotin em wextê xwe pir derbas bûye û pir kevin bûye yan kê emelet kin so belkî em çavê wî din zirar bikin me guna îna ka elhamdulillah î wî çavî dibîne î ser lingê xwe ye em nikanin va muxamerê bikin û ya erê û ya na û maaşê jê re ne girê nedan gotin ino heva bi tenî xwe derê tê û bi tenî xwe nanî xwe dixwe û şer'ê xwe dike heva ne aciz e. Êrobî tekra ez doketim îş ez doketim şixul li vir piştî bîsrowa. Bes ê ez pê vehesiyam elhamdulillah zarwê min vir tavilê bihakê zarwê min hew jî 3 mehe tenê mekteb xwe bîn dîsa tavilê zarwê min şandin mektebê xwe û çîn wextê xwe yî dûxre tu sal ji emrê wan neçî me eno 5 sal li Tirkiyeyê rûniştin vê xwendin li vir elhamdulillah tawîd kirin û çîn xwendinê xwe yani tişkê vaya xem û xeyalê min li me qolayî dike û xurbetiyê me li me qolayî dike. Belê. Birêz Emîna te berê xwe da çêkirina tirşî. Çima ev senaet? Wellahî li vir min te re got xwişka delal gavanî ez nehatime vir ji min re va îşa dîn eynî vê marketê biderê niha cî ez lê îşik ji min re dîn munezemê em pê bi rêya wan hatine lê wan îşayî pir zor û zehmet bî ji min re yanî min pir li çetnê xwendîn min li xwe qebûl nekir lê ez mecbûr bîm min got heyanî ez îşkî xwe din bibînim min pir di bero geriya min pir di bero îşkî din geriya min nedî û tu pere min jî tune bîn, xiris mal min jî tune bîn. Rabî min got ino ez ê ino yanî tiştekî ji mal çêkim pê pê dest pê destpêkê bikim pê parîk îşî xwe bikim ez yavaş yavaş mezin bibim û û ez îşî îşî ez pê zanim yanî îşî pirşû ez 20 sal in ya min jê 20 sal in dew 5 sal 20 sal in Ez li xelkî xwe re û meriyê xwe re û heval û dost û cîranê xwe re ez çêdikim. Tirşûyê min pir diecbînin û elhemdulillah î nacîh e. Ê li vir gava min bir birî dayî mudîrê menajerê vir marketê min got ez hîn va tirşûyê li vir çêkim bifiroşim. Tam kir got tirşû li vir heye pir heye li va marketê lê bi vê nekehê bi vê tamê tune ye. Got tu kê çima wergî bikî tî li vir îş dikî yanî min got îşê min vir pir zor û zehmet e ji min re ez nikanim ez kî îşkî xwe din sekim ji min re bi yanî ina îşkî bi ê min bî ez bin desî kesî nemînim ez nikanim yanî teamil kim. Belê. Û pir bi min re pir bi min re yardim kir ê doxre û rêk li pîşê min doxre kir û ez şandim cem xehinka pir bi min re yardim kirin û xwar kirin heyî yanî ez hazir bûm û min dest bi va îşê xwe kir. Belê, birêz Emîna gelo civaka Emêrkî nêzî vê xwarinê dibe? Xwarina tirşî? Min min daxa min dest pê kirî xwişka delal erê tirş û tenê bî. Lê min paşê yewaş yewaş min xwarin jî çêkir. Min tiştî şêrîn jî çêkir helwiyet û taban me re înkar neke zilamê min pir bi min re yardim dike û destê wî jî sax bên hew jî pir xweş helwiyet çêdike. So elhamdulillah me sekir li vir xelkî Amerîka yanî qebûl kir û iqbal ser heye û elhamdulillah yewaş yewaş min tawlê xwe mezin kir û Belê birêz Emîna berî ku em behsa xwarinê bikin lê dixwazim bizanibim şêwazek we ya taybet heye di çêkirina tirşî de? Ew ku em bêjin terîqak te xas heye di vê çêkirinê de? Erê wele terîqak xwe xas heye yanî terîqê xwe xas ne weko çetin e yanî lê wekî din ino tiştî ez dikimê Tiştî biharatê ez dikime yanî li vir kes nakiye. Li Sûriyê bimkin îstimal dikin dî dikine yanî lê li vir kes nakiye. Bimkin wê îştê dîn îşkî yanî îşkî yanî eşere îşkî yana li vir tune ye wê tê qebûl kirin yanî. Bes wekî din ez ez teweqa dikim ino wekî çûn Sûriyê gî çê dikin ez wek çê dikim. Tiştî na tu terîqa xas zêde xas tune ye na wekî din bes biharat hene ez dikimê. Belê. Gelekî baş. Birêz Emîne em ê navberekî biçûk bistîn mêvegirin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî, mêvana xeleka me ji Amerîkayê Emîna Elîko ye. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Emîna. Sax bî xwişka Delal. Gelek zûr spas ji we gişto re. Sax bî. Spas. Me behsa çêkirina tirşî kir. Gelo li ji bilî tirşî hûn xwarinên kurdî yan yên efrînî bi taybet çêdikin? Erê. Ez li vir ez xwarinê ez çê dikim li vir êdî mîna xwarinê me ye, mîna xwarinê Efrînê ez li ser sîstemê me ya Efrînî çê dikim. Yanî li bi derê li eynî li vê marketê berê de ewek heye, metamek heye Sûriye. Hew jî xwarinê çêdike lê li ser sistemê Amerîkî çêdike. Yanî ne dîsa ne eynî ê me ye. Bes ez ge ez çêdikim ez li mîna sistema me Efrînê eynî biharatê me Efrînî ez dikim û nefs wê terîqê Efrînê me ez çêdikim. So li wê tişkî ecer dibînin tiştekî ecer dibînin û elhamdulillah jê hez kirin qebûl kirin. Belê wek çi xwarina birêz Emîna tu çêdike? Ez kuft ez kufta çêdikim. Tu zanî kufta ne kufta xewra. Belê. Ez sarma çêdikim, sarma bi goşt û sarma bi xudra çêdikim. Ez û ez pir tişta din çêdikim lê wekî din tawlê min li vir nêlin ez tiştî germ bifiroşim. Ekê gereke tişt xwarinê min sar bibe ez di qutiya kim û bifiroşim. Lê wekî din se ji min re ordar tê se kes tiştê dixwaze xwarinê dixwaze se çi dixwazin em çêdikin wek mensefen birostê din se çi ne em gî çêdikin lê hewa li ser ordar leno gereke hewa li germi bi xelkê gînê û bi germi bixwin. Li ser daxwaza wa tu çêdike? Erê li ser daxwaza wa wekî dixwazin em çêdikin. Belê. Manî hewa û tiştî germi bibin erê. Lê wekî din ez turşû çêdikim û ez tiştî şêrîn çêdikim. Belê. Em li ser nîşana te wergirtiye biaxivin. Marka. Tamam. Marka te. Marka min naviyê gundê Emîne Sûde. Belê. Ew hewa jî tu çi tu çi dixwazî zanibî li ser wê ez ji te re bêjim. Belê fermo ke birêz Emîne em dixwazin li ser biaxivin. İşte me navê xwe çêkirî navê gundê Emîne Sifûde. Çima te navê xwe bijart Emîne? Wellahî tu zanî ê dûre gava mikê min ne destî dest bi îşê xwe bikira mikê navî markê xwe Efrîn lê kira ê dûre û min hîn şesî re nebêjî jî ê dûre. Belê. Gava em gava em çûn em kê wî navî têkinê têxîninê bi me re got tikê ji me re herî ji me re bêjî va nava ji ku hatî û manê çi ye û mane sêginde çi ye û wereqin dixwazin û wereqin gerek heba ji Efrînê ji min re bata. Yanî mesela li pêşê me ê dixwe pir çetin bû. We hatin mal min pir gulxana yanî em çûkin çû nekin rabî bi me re gotin ina daxît navî te jî navê kirmanca yanî daxît navî xwe jî têkê bêliye navê kirmanca yanî û heva silise çêtir e yanî rabî min navî xwe kirê ê dixwe min got manê yanî ina navî min bimînê te zanî yanî ina mero nizan mero çû dibe yanî mero dimînê mero dimirê mero çû dibe bes wan avayê şîn min bimînê yanî te zanî min wergî kir wella. Belê. Birêz em Emîne hûn beşdarî çi bûn hetanî we ev nîşan bi dest xist? We çi kir hetanî we ev nîşan bi dest xist? Tu zanî qisûrê av ke min ji te fehm nekir. Belê birêz Emîne min got we çi kir hetanî we ev nîşan bi dest xist? We marka xwe çêkir? Ne min te re dibêjî elhamdulillah şikur ji we şikur ji we xwedî re ê dûr re yanî min li vir bi te re got însanekî xerîb însanekî çavdûr e. Tu dera nizanê tu îşî nizanê lê şikur ji Xwedê re Xwedê me rind pir dil pak û rind bi rêya min xistin. Hewna ketin pîşê min bi min re yardim kirin ê dûr re hewna bi min re çûn daîre hikûmetê û bi min re çûn vir da û wê da bi min re xwar kirin di hetanî min îşê xwe gîhanî ser hev. Ez rahat bûm erê û min pir û pir yanî min pir rûn çetin dîn û ez pir yanî ez pir dayiqîm û ez pir siqilmîş dibîm heyanî ez îşê min hat ser hev hazir bû lê dîsa sena bi yardimê wan naba ê dûr min nikanî. Elhamdulillah rahat bûnê min cefê min li bûşlê neçû. Belê gelekî baş. Wek jineke Kurd hestê te çi bûn got te bû xwediyê nîşaneke navdar û wekî serkeftirîn koçber hat hilbijartin. Temam ez dixwazî ez bêjim ez yanî ez vano derketine derve re ez bêjim. Dixwazim bizanibim birêz Emîne hestê te çi bû Wek jinekî Kurd tu bû xwediyê nîşanekî navdar û tu derket serkeftirîn koçber li Amerîkayê. Em bêjin şiûrê te çi bû? Wek jinekî Kurd. Taban ekîd pir tiştekî yanî ez çi xwe bi te re bêjim tiştekî Belê. Şewarekî pir mezin e, mezin e û mezin e. Yanî baş û rat pir çûçik e. Yanî ino gavê tu werî bi dewletî û bi ser Amerîka navê xwe heye. Yanî gavê tu werî bir Amerîka û tu li ser sîstemê xwe bimînî û tu li ser tebîî xwe bimînî û tu mukefehkî tu kef yanî yanî tu kîfahkî tu kîfahkî tu hetanî tu kanîbî tu ji xwe ji vê cewbî tê de tu xwe xelas kî pir tiştekî zor e te zanî tiştekî pir zor bî bi min yanî min dixwast ez ji vî wate yanî ez hatim vir Amerîka temam Amerîka û munezema va îşa va karan li yaq min dikî tu kar din li yaq min nedîn. Temam. Min got se ez xwe ser xwe bim ez ê xwe ji vî karî xilas kim û ez ê ji vir derêm û ez ê xwe xwe çêkim. Belê. Û min pir pir fikiriya û min pir pirs kir û min pir ew kir li ser kir vir jî kesî te re yardim kê tune ye. Kesî destî xwe bi te dê te xilas kê tune ye. Tikê xwe ser xwe bî û tikê xwe xilas kî. Lê belê hemdullah yanî Xwedê va meriya birêya min de şand û hev xelkina birêya min de şandin hetanî bi min re yardim kir. Lê em şiûrekî pir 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 xweş bî. Dixwest ev vêr wegînim îştê siba zarwê min jî yanî gidaxê dîn îşik li pîşê çetin dibê bila meselen li va vîdeoyê min sêr kin wala li va dengkirinê min gulinê wala li va îşê min kirî binirin gi zanibin tiştî çetin tune ye. Se çitin îşî te hebê fikra mucerred besît çiqa besît bê kûçik bê gi îradetê hebê tesmîmê te hebê quwetê te hebê tê pêk bînî û li vir jî ê dûxir li vir jî bajarek ê Firas e. Çiqa e bibê bajarek çetin e weqa çetin e bî muqabil weqa bajarek qolayî ye. Bes zanibin yanî fikra te heye tu dixwazî tu pêgînî ê dûxir te deam dikin sewaen ne meddiyen manewiyen te deam dikin û te re xware dikin te re yardim dikin heyanî tê digînî tu gîştê arta tikê xwe ser xwe bî û tikê temam bikî. Belê, lê dixwazim bizanibim sedemên taybet hebûn ku tu bû serkeftirîn koçber tu hat hilbijartin yan ji bo marka te nîşana navdar, Emînas? Yanî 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 çetin bû lê ne çetin bû. Yani tu ji ber çi derket tu ji ber çi derket ke efdal lacî A bi te re got zanî vir çi ye vir meselê vir çi ye xwişka min. Bi derê gidavê niha niha ez ne hazir bûme dîsa menajerê vir ji min re qenatek heye require dibên cerîdê efwan. Va cerîda ekber mewqe mewqe pir mezin e di vir de di va wîlayê de hanî bi min re wê muqabelê çêkirin dîsa û ji min re kirin cerîda û hanî wa pelka ji min re dîna bir ser tawlê min got tê dînî ser tawlê xwe. Zibûnî tê bi derê giva ew ê dibînê yanî ne ino meselen ino dixwazê bikirê na dixwazê te deam kê li ino tu pir rehet bî te lezê ji hebê re bî tu hat gîş bi derê di salekê de te xwe xilas kir û te biznesek xwe çêkir û tu ser lingî xwe sekinî û te dest bi îşikî xwe kir. Hewna ji vî îşî hez dikin. Ino ji storî te hez dikin, ji meselê te hez dikin, ji çêrokê te hez dikin. Ji vê meselê hez dikin. Dixwazin bes vê îşî binirin, gi va îşa dîn dixwazin bi te re yardim kin, dixwazin bi te re harikin. Bes hana manê tu ino ino tu hîn gelek bi kêf bî, bi rehet bî. Çimkî tu zanibî ino va teebê te, va rehetbûnê te dişêne çi. Te zanî li vir însên manewîyen pir deam dikin. Yanî ez ê dûxre bî gelek ew eventin wala münasebene wala muqabelene çêdibin ez derim. Yanî gizanin meselê min hana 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 ye. Yanî taatuf maahum çi we wekî bên sorry qasî û afka tişkê zimanê min Kurdî bi te re me. Belê. Lê çûrin hene ez nikanim wekî te bêjim. Gizaxê zanin çêrokê te hana ye dixwazin werin te re yardim kin. Na bes ji çêrokê te hez dikin. Ne mumkin ji şixulî te heta hez nekin. Mumkin ji xanê te hez nekin. Bes leanno çêrokê te hana ye. Leanno tu rehet bûyî. Leanno tu lacê bî. Tu xerîb bî. Belê tu koçberek serkeftî bû belê. Erê exact bidabit wena ye erê dixwazin bi te re yardim kin. Piştî vê serkeftinê û navdariya karê te di dema pêş de berê xwe li çi karî berê we li çi karî ye? Ê min. Belê. Tu dixwazi karê xwe firehtir bike û tu çawa bike? Erê, ez pê dihesim yanî yanî cem min nefsê min ez pê dihesim niha heyanî ê egîştimiyê besê min e. Ez dixwazim niha şûnda ez zarwet xwe bibînim bigîninê înşallah. Ana ez şahid qişkê xwe bibînim û ez bibînim qişkê min arta yanî giştin mecalekî ez serî xwe pê rakim, wextî xwe serî xwe pê rakê. Bes niha hewa hedefê min e, hewa tumuxê min e. Şixulî min ez ê ez giştimî ez pir jê razî me û înşallah ez ê li ser bimînim, ez ê hana û ez ê ji hana mezkir bikim. Lê je min, nefsê min, hetê min heta vir bes e. Ji vir û şîn ve ez dixwazim bibînim zarwê min giştin. Yanî bibînim hewna giştin cemaeta û ê mezin meselen pir dixwaze tuxtir be. Ez dixwazim bibînim hewa tuxtir e. Lawik dixwaze bi mihendis be. Ez pir dixwazim hewa bibînim mihendis e. Ê din dixwaze fashion design meselen. Yanî se hilmê wan çi ye dixwazim bibînim wana hilmê xwe tehqîq bikim. Bes ê min nefsetê min ez dixwazim bes hana Xwedê wa zilamê min jî ji min re bêlê ser serî me bêlê û îşê min ê min ê min nefsê min heta vir ê min kirî bes min e. Serkeftin ji bo te û ji bo zarokê te birêz Emîne. Xwedê ji te razî be. Xwedê pir ji te razî be û ji qenawê dîwar razî be. Belê. Te hat te em hanîn te em hanîn bîra xwe. Belê birêz Emîna hîna pirsê min hene. Ehla û sehlen ev te me. Kî ne yên bi te re kar dikin gelo şagirtê te Kurd in yan Emrîkî ne? Li vir? Belê. Bi te re di molê de. Na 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 kes Di mal de zarwê min û zilamê min re yardim dike. Bes. Û di molê dema tu kar dike? Kes bi min re yardim. Na, ev tenê me, kes bi min re tune ye. Va qewla ê min e, ev tenê xwe ev tenê xwe ser disekinim û ev tenê xwe vedikim û ev tenê xwe digirim û ev tenê xwe difroşim. Kes bi min re tune ye. Yanî ez hîro rehesiz bim, ez kanim venekim vê tawlê. Ez rehet im, ez tên vedikim. Û di çêkirina turşî û xwarina de tu tenê kar dike? Wellahî ez gîb tenê dikim lê meselê ey helwî ye min tara bû zilamê min bi min re yardim dike. Xwedê jê razî be hewa bi min re çêdike. Bes turşû û xwarin ê din gî ez çêdikim. Belê. Wek jineke Kurd û serkeftî ji bo koçberan û bi taybet ji bo jina Kurd a koçber çi şîretên we hene? Ê min. Belê, tu çi şîrete li jina Kurd a koçber dike? Erê, ez dixwazim bes yanî ez bi şûra vê re bikim va jinir dibin em nikanin ti îşî bikin û tişt bi dest me dernake. Hewna serûnin gul xanin, hewna di malê xwe de şîvê xwe jî dikin û karî xwe jî dikin û zarwê xwe jî ser dikin û bimkin îşê wan dihe zûra ji îşê me re. Îşê me re ê derin derva îşê xwe bikin û belkî werin mal xelas xwe dirêj bikin, xwarinê xwe bikin, vehesin. Îşê wan heta wir disekine lê îşê jina kanin dihe îşa di ber hev re bikin. Di davê gavê gul xanin va îşî bi perekin hewna kanin pir îşa bikin. Belê. Yanî ginev xwarinê ginev xwarinê bê bi karî desta bê, bi şixulî qenewîç bê, bi şixulî tentene bê, bi şixulî desta bê, bi çi bê, gul xanê dikane bê, zanibê pera çêke pir tişt dest jinê ke jina de heye kanê bi pere ke. Ê min perê min tune bûn ê dixwin perê min ku tune bûn. Min wekî dibin min min ji ne tişt ne tişt ji ne tişt min tiştek çêkir. Û gî jin jî gî wane. Kanê ji ji tiştî mal ji tiştî îçî mal îşa çêke û bi pere ke ji xwe re yardim xwe aîlê xwe ke. Belê. Ji ber çi te karê terzî li Amerîkayê berdewam nekir? Te berê xwe da çêkirina turşî. Karê terzî? Belê. Ji ber çi te li wir berdewam nekir? Wellahî min li vir pirsiya xwişka delal wellahî min li vir pir pir lê pirsiya. Herê wê hindik bûn ê dûre. Yanî tikê herî dihe 8 saeta. Bi derê tu çiqa bişixulî 8 saetin zêde tune ye. Tikê herî 8 saeta bişixulî û tikê di sê pasa herî bibî û herî werî û perê wê hindik in. Yanî rehet bûna te cefa te ji te re dimînê bes. Yanî ê dûre min min wa kara min perê re min edî û ez pir jî hez dikim. Niha li cem min di mal de makîne heye, makîne dirûnê jî heye, makîneyê hepkê jî heye û derzê jî heye. Belê. Û xelk zanê li cem xelk zanê li cem heye yanî yekê patronê pantolona xwe kinik bike, kurtikê xwe çêke, çaketê xwe çêke. Ji min re tîne em li mal çêdikin, em dizgin dikin, em çêdikin. Ema li derve min ê bi min wa îşa min nebî ê doxra şiyana perê xwarin. Belê. Peyama jina Kurd Emîna Elîko ji gel û civaka Emerîkî re çi ye? Peyama te çi ye? Peyama min yanî wek çi? Em bêjin rîsala te çi ye ji bo gelê Emerîkî, ji şe'ba Emerîkî re? A, şe'bê Emerîkî re. Niha ê doxre ez 23 sal in li vir im li Emerîka yanî ê doxre dixa ez nehatime tişkê tirs di zikî min de hebî çimkî ez însanek ez seyidek muhecebê me. Min digot belkî ez ansoriyê ji wan bibînim, belkî ez temyîz bibînim, belkî ez siqintî ji wan bibînim. Lê wellahî ê doxre min va îşa nedît. Em em bira bikin. Yanî niha ez li ser vê qenatê we ez were bi kurmancî jî dibêjim û kes ji wan gul min nanê, kes ji wan nizanê ez dibim çi û çi heye. Lê ê doxre min ji we siqintiya min kûk nedît. Na. Û yanî li vir jî heta gicakê siqinti di diya min didî min mewqifê wana, mewqifê meselen se menêjerê me ye wele se hevalê min di şixul de mewqifê wana min didî ê doxre li kêlek min disekinî û digotin nameşê kes roj nêra denkê heva dînî vê hane ye, heva şerîetê vê hane ye, îslametê vê hane ye, eqîdetê vê hane ye. Yanî siqinti min ji wan kûk nedî ê doxre û ê doxre yanî ez bê eger ez şûrikê tişû bikim ez tişû xweş bikim ekê bibim saeta wan xweş be ino heta naka yanî bi yanî bîkfî yimkin yimkin bîkfî ino bi wekî bin bi pîsemokê bi şûrik xweş tên ber tawlê min şûrik xweş dikin ne weye. Belê birêz Emîne em hatin dawiya xeleka xwe go gotinik dawî hebe fermok. Tamam. Gotina te ya dawî. Bi kê re? Tu bêjî gotinik dawî em bêjin kelîme exîra ji te re. Kelîme exîra ji min re ez dixwazim em bi te re bêjim ez pir ji te memnûn im ji qenawetê te saet xweş ji we re ji we re zû gelek dûr spas ji we re em hatin bîra we û va dengî min ez dixwazim bi her kesî dîne gul min dine ez hîro li Amerîka me bes min rûkê Efrîn ji bîr nekir. Na walla rûkê ji fikrê me derneket Efrîn yanî kesara dila ye ê doxre kesara dilê me ye yanî em li vir yanî yimkin em rûkê derbas nabe em çêrê nebinê yanî yimkin mesela em dixwast ji bajarî derên em birevin em werin lê doxê tu tê tu pê dihesî ino çiqa tu li vir çiqa refehiyê hebê çiqa îşê te li vir rind bê çiqa tu bi kêfî tu bi xweş çiqa tu pê dihesî tiştekî te kêm e yanî wa tiştî me kêm jî Kesera me Efrîna me ye. Sa Xwedê wê ji bin wê zilmetiyê û ji wê demê derxê îşallah ya Reb bi fereqiyek xwe û îşallah bi her Efrînik her kirmancik li dervaya Xwedê bi wan re bê û Xwedê bi destî wan jî bigirê û îşallah dengî wan jî bi derê û ji bin yanî ez was dikim ne ez tenê yanî her kirmancik her kirmancik her Yek ji Sûriyê derketî, li derve bi derve de derketî, di her dengkirin bibî êkê wê şûrê bike. Yanî keserek di dilî wan de heye. Yanî heyetê wan ne kamêl e. Yanî tim tiştekî me kêm e. Çimkî daxê hîro em li vir em sibê radibin em xeberê filanê dibîsin, em sibê radibin em dibînin vaya rehmetî bûye, vaya hana bi nexweş e û em nikanin xwe pê girînê. Yanî va îşa yimkin rûyê salekê ji amrî me kêm dike. Çimkî pir çetin e. Û bi zet yimkin Bimkin id li Ewropa kes li dûr gindi hebin, meriyê gindi hebin, xwe birayê gindi hebin. Lê ême li vir bi zet ême sikî me li vir tune ye. Ez hîro bi tenê xwe el vir im. Ne xwişk, ne bira, ne kes ji meriyê, ne kes ji meriyê me, ne kes ji meriyê zilamê min. Her kes li derkê ye. Ez hîro ez bi keserê birakî xwe û xwe xwe û ji meriyê heta meriyê kulfetî min ez hîro bi keserê wan derim. Ez nikanim kesî bi wan gîrim û Ser ez îna nakim ser niva ez kesî bibînim. Çimkî ez ral taliyê dimê me û pir zor e. Deng Rîsalê me ez dibêm înşallah ya Rab Xwedê heye, Xwedê em çû bi vir xistin înşallah ê destî me bi hev bînê û em ê dîsa hev di bibînin û înşallah Xwedê bike em dîsa vegerin Efrînê xwe û Efrîn jî înşallah na Gelek spas ji bo te birêz Emîna. Tu bû mêvana me, serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Xwedê ji te razî be û saeta we xweş ji dilê min û gelek zor spas ji we re jî û ji qenetê we re jî û serkeftin înşallah ji Efrîna me re jî ji we re jî spas hebî. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş me derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim Emîna Elî ku ji Amerîkayê me re bû. Heya demek din, çarşemek din bimînin keyf û xweşî.